Eyranê maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey misrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda. Ka sorgula min nabedew Ka sorgula min nabedew Ka simbila baxê me ew Lorîka ji min birî xew Mêvana xewna min e ew. Yani heger tu dibêjê em no dengika pêşîn hizra pêşîn yani ya ku min min jê hez kir no ez xwe zanim no min hej hunerê kinyan strana dikim weke xewnekê tê bîra min li gund û dekşûrê. Texmîn dikim di heştî û neha de ez tevlî Tuba Cûdî Melûl dibin gulbagê Sala doyê a wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer Mehdî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hinekî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me. Yani huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yani ew hunera yani ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe Mero di vî cewî di radibe helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikeve dilê mero jî di û min fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî derînek xweş didan min. Devara Botanê. Veke Siliya, Payzoka, stranê me wilo giranî ev tesîra wan gelekî Hesenê Cizrawî, Mihemed Arif wana giş di awaz û stranên Mihemed Şewa peyda dibin. Lê Mihemed Şewa ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek wa strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim. Yani Mihemed Şexo wî çaxî çûbû yani penaber bûbû li Kurdistanê bû pêşmerge bû. Bes wilo me ke xort me me kengî bê ev însan rokê û mîna bibî. Bînerên Peyv TV û temaşevanên Vedenga Awazan yên hêja û delal êvar baş. Vê êvarê wekû her du heftiyan civanê me bi we re ye, di xelekek nuh ji bernameya Vedenga Awazan di vê hevdîtinê de bi serboriyê mêvanê xwe hunermendek ciwan û delal û ji nifşê nû em ê hewl bidin ji rîskek ji roniyê ji serboriyên wî berdin ser hunerê stranbêjiya kurdî. Wekû tim ez dibêjim em ê hewl bidin ku her 15 roja mêvanek ji herêmek cuda bikine mêvanê xwe û we. Û ya herî giring jî em ji min re ez wê dixwazim ku gelek hunermend hene mixabin hê li ser ekrana derneketine. Em jî gorî vê kanala xwe ya piçûk û ya hêja û ya ku em hêvî hê bêj bilindtir bibe, bikeve astê bilindtir de, wan hunermendê ku şansê wan çênebîn ku derkevin xwedan ked in, xwedan huner in, xwedan dengê xweş in, xwedan xebatên bi sala mixabin kes dengê wan nake. Ne nayê wê watê ku hunermend tenê ev in yê ku em wa dibînin li ser ekrana, li ser televîzyona, li ser radyoya. Fe gelek ji wan em dixwazin wa bînin, em li wan digerin û heger ku peyda jî bibin em hêvî me ew li ser Messengerê jî ji me re binivîsin, em ê gelek şa bibin, em sozê didin di sibe rojê de, di demê pêş de em û ew li ser va ekrana keda wî bidine xuyakirin û pêşkêşî miletê xwe bikin. Bi hêvî me Em bi hevdu re vê êvarê demek xweş derbas bikin, demek hunerî û demek bi awaz û gotinên û peyv û wêneyên xweş yên hundirê di helbesta de û hêjayê gotinê ye. Spas ji bo her du mamostayê me yê li ser kontrolê Seyda Ebdulbaqî Huseynî û xanima hêja Ruqeya Ehmed Hacî. Ew jî vê barê me re ye. Em gelek gelek dilgermî spasiya wa dikin û keda wa bêguman bê wa em nikarin tevgerê bikin. Em nikarin bilivin vê dê. Û bihêvî me hûn bi me re jî alîkar bin wek her care dibêjim. Hûn bikarin vê xelekê dabeş bikin yan jî belav bikin. Bi erebî jî bineşîrînin û almanî jî bêjin tayl bikin. Bêguman dîsa keda we û em ji we re ne li vir û em di xizmeta we de ne û hêvî me hûn bikarin vê alîkariyê me re bikin û hûn nekin jî mala we ava û saeta we xweş em hêvî ne ku demek baş em hev re derbas bibin. Mêvanê me tu li kû ma xortê hêja û hunermendê delal. Bi xêr hatî Sîpan Hesko. Xêrê de bin, êvar baş. Ez hêvîdar bûm baş bin. Pêşî de ez gelek spasiya we dikim. Ez îşev mêvanê we me, ez gelek kêfxweş im te dît. Û ez hêvîdar im şevek ku gotî şevek xweş em hevdu re derbas bikin. Saeta te xweş, em jî gelek şa dibin em te dibînin xortek ciwan wekî te dest êd Di wek dibêjin di bihara temenê xwe de ye, di bihara emrê xwe de ye, em dengê wî yê xweş bikin û ew jî keda xwe û li Ewropa rabî û di jiyana Ewropî de em ê van pirsa hemiya bînin ber çava. Ez dixwazim vir berî ku em dest pê bikin hinekî kurte jiyana te, jînenîgariya te ji temaşevana re bidime xuyakirin. Bêguman Sîpan Hesko hunermendê me vê êvarê, mêvanê hêja ji malê ye, esasen ne mêvan e bêguman. Di sala 1900 spas 1985 a li gundê Gir Zîwan ewî got min Til Zîwan ez dibêjim Gir Zîwan belê Kurdî gir e. Mana ereba gelek dikirine gir û kirine cebel û kirine nizanim. Elmuhim Ya ji me re pêwîst niha em bêjin gir zîwan bila ser xatira te navbêna du tevana de jî bibe navê wê Til Zîwan girêdayî bajarê Qamişlo ji dayik bûye û ji piçûkatiya xwe ji kiçkaya xwe temenê 13 salî hatiye ji wî çaxî ve li Almanya dijî û dibistan jî xwendiye heta rêza deha qedandiye û mixabin berdewam nekiriye û dîsa min dibên Di sala 2012 de dest bi muzîkê kiriye ango bi temenê xwe yê 27 salî. Em ê bizanin gelo wî berî hingê jî ka çawa bî, ka ew huner têkiliyê wî çawa bî hev re bi awayekî fermî 2012 pê ve hunerê diafirîne. Carek dî bi xêr û xweşî hatiye Sîpan ser çawa. Gelek spas û spas ji bo we gotinê xweş. Ez hêvîdar im hûn jî baş bin û spasiya hemiyê ku li me guhdar dikin, spasiya teva dikim û û karkerên vî programî jî. Her du karkerên min ku niha gotin navê wan got jî bi rastî navê wan gilcê min tune. Ez spasiya we dikim ku vê şevê we gotiye alîkarî ne me alîkariyê me re dikin. Gelekî kêfxweş im. Saeta te xweş. Sîpan welê destpêkê pirs carên xwe tîne holê, tîne meydanê. Te çawa çavê xwe li ser cîhana muzîkê vekirin? Gelo hinek di malbat yanî te çawa çavê xwe belkî hinek gotinê kurdî welê hewne cîhan alema muzîkê te çawa çavê xwe vekir? Gelo hinek ji malbata we stranbêj hebûn yan jî muzîkjen, azif yê ku li muzîkê dixistin hebûn? Kerem. Belê rast. Bi rastî jiyana min muzîkê de destpêka min 2012 bû. Te dît ez zaroktî ve distrînim rastî. Wek hobî wek 2012 min dest pê kir. Min dîsa nekist yanî min nexistibû weke tiştekî yanî weke gotî karekî nîzamî yanî. Bes çê be di nav re min çend stran çê dikirin mesela salê stranek bû. Car min dibû distran. Bes eva çend sal heye teqrîben min min bêtir ew kiriye. Yani me ez ketim o ke tiştekî yek ketin mecbûrî de hat xwestin ji me yani barê me girantir kir û mecbûr bûn yani ew bikin. Û bi rastî jî avêm hevraz silavê min ji vê jî heye ji bo wî nake vê şevê li Swêdê dijînê. Ew nake distrand, wî nake ji ew jî zaroktiya xwe de distrand. Bi rastî ewayî nake li min hat. Yani weko dibêjê tesîra wî li min bû. Bandora wî belê. Û kalkê min jî rehma Xwedê li miriye welê wî jî distrand. Wekî dî wekî dî jî yani birayê min wa jî hevdû re wek gotî berî niha ke wa jî distrand bes wa nake berdewam nekir rastî. Bes ê got ser nigê xwe sekinî û berdewam kir ez bûm. Û a min hevra jî tevî. Her bijî. Em jî silavê xwe bêguman ji hevraz re çînin, hevalekî me yê hêja ye, hunermendekî hêja ye. Belê. Û temenê we her do dirêj be. Tu em ê vê pirsê bikin û tu em dixwazin birihê bidine strana. Ez vê pirsê ji te bikim û bila tembûra te jî yan jî klîpek, heger klîpê te amade be em ê guhê xwe bidine klîpekî yê te. Gelo Di vir de pirsek dî xwe tîne holê. Tu ji zarokiya xwe ve hatî Ewropa temenê 13 salî. Heta kîjan radeyê, heta kîjan mistewayê ango yanî radeyê bandora muzîkê û stranên rojavayî, xerbî li te bûye û li te hatiye heta kî mistewayê tesîr li te bûye? Heta kî radeyê? Bi rastî yanî ê min Yani min nekir wilo weke bes ê bi rastî min xewnek bû bi rengê Kurdî. Min ti carî nekir kar mesela ez bi rengê xerbî guhdar bikim. Yani ez teqrîben dikarê ji bir bêje de got mesela radyokê de bê. Di erebê de yan siyarê de wekî dî li muzîka xerbî ez guhdar nakim rastî bêhtirî wê muzîka Kurdî guhdar dikim. Gelek baş. Ti ji me re klîp gelo amade ye ji me re deynin an bila sîpan tembûra xwe bijenîne. Klîp li du hêv daxistibû ka. Xewnê min bûne rûnde Herikîn jê çavên te Xewnê min bû nehêvî Ketin derya xemên te Bûna sorgul li baxa Di sînga bû weratay Bûna sorgul li baxa Di sînga bû werate Dûrî ez dîn kirin Xewnê min mal li bate Dûrî ez dîn kirin Xewnê min mal li bate. Ji ewrên payîzade xewnê min bûne baran. Ji simbilê hêviya min çênî bûn reş zêwan. Xewnê min bûn şevek reş tê dama me bê peyman. Xewnê min bûn şevek reş tê dama me bê peyman. Ramaneke bê rûpel yan jî lalkî bê ziman. Ramaneke bê rûpel yan jî lalkî bê ziman. Wek çîraka bêronî ji xewna me me bêhêvî Xewnê min bû nasitir bûne deryak bêbinî Xewnê min bû neçiya tê de bûme pêlawan Xewnê min bû neçiya tê de bûme pêlawan Bûne rist û bûn helbest ji wan xwendên sed ziman Bûne rist û bûn helbest ji wan xwendên sed ziman. Saet xweş, destê te sax be, kedek xweş bî. Ev tek hengî çêkiriye kî salê te Berî sêm ha berî sêm ha daxist ev stran. Ha, belê. Awaz û Berî gotin sêm ha ayê stran nema yekê. daxist. Belê. Gotin û awazê hemû hevraz in. Hevraz Hesko. Ê to hevraz in. Ya vê êvarê tu reklamek baş ji Ê amim, mamê ê amim hevraz in. mamê xwe re. Tu min got tu reklamekî baş ji mamê xwe hevraz re çêkiriye yan apê xwe. Bi rastî Serçava. Belê. Strana o gotî hazir dê min û jê xweştir nîne. Jê xweştir nîne pariya xweş tê ber devê mirovî ama. Ê erê ma wilo gotî. Rast. Saeta te Stranî xweş in bi rastî kevna dil de. Rast e. Kedek hêja ez baş dişopînim. Gelek temaşevan me re ne bi deha hene bi bîsta hene û belkî bi seda jî zêdetir li me temaşe dikin. Ez nikaribim nava hemiya bixwînim, hemî jî ser sera û ser çava. Em di xizmeta we de ne, têbîniyê we hebin, tiştên yê we hebin hûn dikarin ji me re binivîsin û û hemî jî dîsa wek gotin mala we ye, em jî mêvanê we ne, hemî jî bi xêr û xweşî hatin. Ez naxwazim navê yekî û duduwa deha bêjim û navê dî bimînin. Silav û rêz ji we hemiya re û hêvî me ku dîsa em bi Sîpan re vê êvarê baş xweş derbas bikin di êvarê de. Sîpan pirsek dî girêdayî dîsa çimkî tu tu zû ve hatî Ewropa. Ez dixwazim ji bo tu ji xortên me, ciwanên me yê van salan re hatî wekî bibe wek mînakî, wek mîsalekî lê bê li çav li te bikin. Gelo te rê daye muzîka rojavayî, muzîka xerbî da ku guhortina da ku guhortinan di rêka te ya hunerî de çêbike. Yanî te rê daye, te mecal daye. Xwedê ez rastî dibêjim na. Me ev yanî ez ne dijî vî tiştî me bes ê min ke şexsî ke ewa min ez ji min re nabe ez dixwazim bi rengê kurdî bistrênim yanî destpêka min bi kurdî bû ez dixwazim bi rihê kurdî bistrênim ez naxwazim yanî ez naxwazim kopî bim yok çi dibêjî ne mustena bim Bi rengê kurdî orîjînal ez bistrênim û ez hêvîdar im hunermendê me hemû evê me yî ku niha hazir ji bo ji bo hunermendê me yî gotî pêşerojê de jî ê ku cîlê ku nihatê ji bo karin mesela ji bo zimanê xwe ji bîr nekin kurdî yani mesela zimanê kurdî û stranê kurdî. Ji bo neyê jibîrkirin weke mesela ê ku berî me û ê ku hê jî berî berî êdî ê me yanî naxwazin bi rastî zimanê kurdî were jibîrkirin. Di riya strana de yanî di riya hunermenda de gelek zimanê yanî zimanê kurdî gelekî hatiye paristin. Em dixwazin wa bimîne bi rastî. Belê. Bêguman ew gotina te cihê xwe de ye û ya min jî çingî belkî dibe pirsiniyê me hem vê vê derbarê de. Ewropa û heqa pêşketina wê di aliyê muzîkê de di hemî aliya de ne hewce ez bêjim li ber çava ye. Mû bikare bê hinek mefayê jê bike, menfîetê jê bike ji muzîka wê, ji zanistiya wê, ji heger ji ku ji klîpa bê, heger ji stûdyowa bê, ji hemî aliya ve rastî berî demekî ez vê bêjim Ez û birayê hêja hunermendê me Ebas Ehmed em çûne stûdyoyekî. Got nêzîk 40 sala yê min jî jê re hene. 40 sala xwediyê stûdyo heye û grûpa wê muzîkê heye. Yanî tu diçê bi dilekî welê nefsekî biçûk pêşwaziya te dikê tiştek baş dixwazê ser kêmasiya piçûk jî bisekin ji bo muzîkê bibe serî. Aliyê dîtir de em yanî tecrîba wa serboriyê wa Tînin ber çava. Yê me em çin nabêjim yê me ne wisa ne. Yê me jî gelek camêr hene mirovê dilxwazê muzîkê, pêşketina muzîkê de. Lê ew tecrîbe bê guman wek ya vayê he bi zanistî nîne. Ve lewma ez vê pirsê dikim di aliyê muzîkê û çêkirina strana jî û enstrûmentê rengereng mirov lê bidê ew jî baş e. Baş e pirsek dî tu tiştek dibêjî vê derbarê de? Xwedê ez Me gotî bersiva te yanî min gotina xwe got û te reya min jê ew fêm kir yanî ê bi tipe ewa min nehişt. Saet xweş. Dika min herin tiştek dî. Em ez ê hê pirsê min ser Ewropa li te hene. Ez ê werime ser. Gelo vîna te, niyeta te, vîniya te heye ku rojekî tu derkevî dawetan ji bo wî meselê aborî. Tu zanî dawet ji hunermende re meselê aborî gelek tişta çareser dikin lê di alî nî de jî belkî gorî dîtina hinek hunermend hinek kesê van tişta dişopînin belkî bandorekî neyînî dide muzîkê teban ne bi hemî kesî re neyînî anî ango nêgetîv. Kerem kir. Bi rastî ez ne dijê vî tiştî me. Ez diçim şahiya daweta diçim bêhtirê wana kê meselen ez diçim saeteke ya meselen du saetin ji bo bûk û zave distrênim bêhtirê wana kê stranê evînî ji bo bûk û zavê û wekî dî jî dawetê min hene bes ew ne ew dawetê meselen zêde rastî. Bergo min nekiribû karekî yanî destpêka min ne bi daweta bû bi rastî. Yani destpêka me dixwest hunera Kurdî bi rengekî yani ne ne bi rengê daweta yani. Belê. Saet xweş. Di vir de ez ê pirsek dî ji te bikim te behsa zimanê Kurdî û stranê Kurdî kirin û çawa em parastine çanda me û dîroka me jî gelek tişta te parastiye. Biborin ser vê kixkê. Gelo pêlên pêlên derya stranên keleporî yanî stranên folklorî pêlên behra emwajê mojê behra folklorî ya çiqa dewlemend e me got me kiriye wekî derya lê kiriye wekî behrê lê kiriye yê kurdî li li xerîbiyê li sirguniyê li te dane ango bandora folklor li te kirine te bûye? Ev na sedî sed a. Bi rastî yanî wek min berî niha min gotî yanî stranê kurdî, stranê me ê folklorê berê hebûna me ne. Hebûna me ne û ti carî nayê ji bîr kirin. Weke mesela mamosta Tehsîn Taha, Nemir Mihemed Şêxo Yani va hunermendê me mezin. Em ti carî çika wa ji bîr nakin û em yani bi diriya wa de me zimanê xwe ji bîr nekiriya. Em bêtirî fêrî muzîkê bûne, mirov germtir dibê di muzîkê de. Yani em dê erê tu bike neke zehmet e, tu bike wî rengê ha nake mesela mesela Mehmed Şêxo, Tehsîn Taha va hunermendê me mezin hemiya rehma Xwedê li wa bê û ê got sax bê jî silavê me ji bo wa hene. Em em dixwazin yanî heta ku muzîka me nû bibê jî bi rengê kurdî bê. Bi rengekî kurdî bê ji bo cîlê gunha pêşiya me de jî tê. Ji bo ku ne ti carî newê ji bîr kirin rastî. Belê saeta te xweş. Sîpan di nava vê pirsê de ne tenê bêguman te navê gelek balkêş gotin, cihê serbilindayê û şiyanaziyê ne sedê sed. Lê meselen di herêma we de hûn jî nêzîk Botanê ne, hêzî. Deşta aliyê dîtir nizam çi dibêjinê. Wa herêma yanî herêm gelekî dewlemend e ji dengbêjên xwe, ji stranên gelêrî yên kevnar. Mebesta min tu di bandora wan de jî hinek hêj de heye an na? Ewe na. Baş. Belê. Bêtirê bêtirê wê ji Rojava û Başûr bû hinekî wilo bes bêtirê wê Rojava rastî. Saeta te xweş. Dika tu dikarî tembûra te em dengê wê bikin. Wan têla ji me re bihejîne. Ser çava. Îro em ê te biwestînin ha. Ya xem nake ser çava. Em westiyan em ji we bedawit westin. Em di xizmeta temaşevana de ne bêguman. Ah. Belê. Ez ê strana tu nehatî ji bêjim ev jî strana mî go destpêka em bû rastî 2012 em gotû. Belê. Çendê var û şevên tarî min gurandin tu nehatî Agirê dil pê tu rûmî va bi xwelî tu nehatî Çendê var û şevên tarî min gurandin tu nehatî Agirê dil pê tu rûmî va bi xwelî tu nehatî Xanimê gerdena spî ez helandem tu natî Xanimê gerdena spî ez helandem tu natî Tu nehatî ta ku mirin hemû hêvî tu natî Tu nehatî ta ku mirin hemû hêvî tu natî. Tu nehatîn gelek biryar mij bîr kirin tu nehatî Sed birîn û kulê kevin te nû kirin tu nehatî Tu nehatîn gelek biryar mij bîr kirin tu nehatî Sed birîn û kulê kevin te nû kirin tu nehatî Gulê baxê evîna me tev da mirin tu nehatî Di dil de te gelek armanc bê nav kirin tu nehatî Gulê baxê evîna me tev da mirin tu nehatî Di dil de te gelek biryar bê nav kirin tu nehatî. Tu nehatî rengê çavê te ji bîr kirin tu nehatî Awirin wan her du çavan gel xwe birin tu nehatî Tu nehatî rengê çavê te ji bîr kirin tu nehatî Awirin wan her du çavan gel xwe birin tu nehatî Kul bûm gelek nemekarim ez zilgirim tu nehatî Ê kengî be evîna te ez dîn kirim tu nehatî Kul bûm gelek nemekarim ez zilgirim tu nehatî Ê kengî be evîna te ez dîn kirim tu nehatî Çendê var û şevên tarî min gurandin tu natî Agirê dil pê tu rûmî vabû xwelî tu natî. Her bijî Sîpan destê te sax dengê te li dinyayê be bi rastî te hem xweş bî û te min di xema de hiştin Te çi li bîra me anî? Niha hevalekî birakî ji min re dinivîsê jî bêguman gerek e min bigota. Çima cilê me. Çima cilê min vê êvarê ji ber çi tarî ne? Bêguman ez dixwazim vê bêjim ji bo nasê me, xizmên me, mirovên me jî vê tiştê zanibin. Em programekî hunerî niha pêşkêş dikim civata me de. Ji 21ê Adarê û heta 29ê Adarê me du kesayetiyê ji malbatên xwe, mirovên me, me du kesên hêja wenda kirin. Mixabin yek ew sab rehma Xwedê miriyê te û yê temaşevana hemiya bibe ez ê vê nîv deqê de bêjim. Kamîranê Hecî Xelîl li Cezayirê çar sala di hefsê Sûrî de bi dûrî çar sala mabî. Çû ser dilovaniya Xwedê, ji cîhanê bar kir, em gelekî pê êşiyan û beriya 15 roja temamen eyn 20 beriya sêşema beriya vê kurê mamê min jî li Düsseldorfê bi nexweşiya korona ew salek bû ne ser hişê heyvek bû ne ser hişê xwe biborin. Ew jî koçê xwe bar kir, rastî em gelekî bi wan êşiyan. Lewma me bernama xwe jî paş xist heta roja îro. Ferehma Xwedê li wan be her du jî du mirovên hêja bîn, mirovên zanist bîn, mirovên xebatkar bîn. Yê kurmamê min jî ew jî gelek zehmetî û îşkence dîtibîn welêt ji destê dewletê û ya di duwê jî bêhtirî 12 13 sala li çiya jî ma û mirovekî nivîskar û helbestvanekî bihêz bû. Cihê wa behişt be. Lewma cilê min jî vê êvarê ez nema jî strana jî nabêjim vê êvarê sedî seda. Gelek spas kesê ji me re dinivîsim rehma Xwedê li miriyê we jî bê cihê we behişt bê. Ez dixwazim vir helbestekî bêjim helbestekî navê wê Himam Zacil Erebî û Kurdî jî Kevokê Peyamnêr Kevokê Peyamnêr. Dîsa rojê li min hilat, çav li ser rê ne. Xwezî hema xuya biba welat şîrîn e. Agirê warê me germ e yan vemirî ye. Çûka li ser dara tuyê, çûka li ser dara tuyê gelo dixwîne. Kevokê peyamnêr here li nava şûnwaran. Goristan tev tejî bûne ji dilên ciwanan. Silavê min bi evînî, silavê min bi xemgînî bide dê û baban. Bêzar maye dayika reben, bêzar maye dayika reben, çi ye rewşa wê? Çawa dikene, çawa dikenin û çawa digirîn şev û rojên wê? Ne xizm û ne, ne xizm û ne bira û ne dost tev berze bûne. Gelo sax in, bisalox in yan jî li ku ne? Em westiyan ax welato tim belav bûne. Lîsên kevin, lîsên kevin tevn û teşî xwedan revîne. Pîrejin û kalên xemgîn ked wêran bûne. Li bendî peyama te me li ber pencerê. Li bendî peyama te me li ber pencerê. Were birîn gelek kûr in ji xeyd û kînê. Bêje gelo, bêje gelo hêvî hene avakin jînê. Fermo bêje viyan heye ew bigihin zînê. Belê, ev bi xwe helbesta stranê ye. Her bijî hestê sax bê. Saxtir ser rewşa me Kurda hemiyê ye yanî malwêraniya ya me hemiya ye, talenbûniya me hemiya ye û teyr û. Û Turîkê me jî tenê sêwî mane li wan dera gelo rewşa wa ka çawa ye. Belê ez gelekî di xemgîniyê de naçim ez ê pirsekî ji te bikim dîsa tu bikaribê tembûra xwe ji me re bijenîne. Gelek mêvan silava dişînin hemî jî dîsa yê nû hatin tevlî me bûn ser sera ser çava em gelek şad Navê bin me ji bo we. teva ne. Belê û bi we jî bêguman giyan ruh tê ser bernama me. Gelek spas. Heta roja îro Sîpanê hêja te çend berhem, çend stran çêkirine bi vî va çend salê 2012 vir de? Wela bi rastî stranê min nejmartine bes bêhtirî 30 stranê min çêbûya. Bêhtirî 30 stran, belê. Hedêt ez strana single çêdikim min CD ew nekirine. Ez her bêhtirî meselen her du meh sê meha çar meha ez strankê çêdikim bêhtirî wê bi klîpa wê yanî. Belê. Yani tu ji va ji 2012 ve va çend salê heye ku tu lê dixebitî ez bawer im tu çalak î, tu gelekî aktîf anî tu lê dişixulî. Tu ji van berhemên xwe van hêjmara tu razî? Van ededê he sala? Lê ez dihesim hîn jî hindik e. Yanî kesê hunermend vê yanî mistemir aktîf bê ji bo ku milet dawet kê. Yanî hek çend meha te danexê milet pirsa dike ka çi stranê te hene, tiştekî nû nîne, em bendî te ne stranekî nû. Yanî ez bawer dikim çiqa hebê gelekî baş dibe yanî rastî. Ku ji mirov bê çiqayek çê bike gelekî baş. Erkê erkê nivîskar, erkê hunermend jî berhem e. Bêguman mû xizmeta miletê xwe û welatê xwe di van tişta de dike mû bikaribê berê wan berdê ser keda xwe. Kedek welê bi taybet balkêş be, tiştek nû be, aferîn be yanî îbda be. Gezê girêdayî vê pirsê ez ê tiştekî bêjim bila dîsa tembûra te em ê dengê te bikin çimkî em çûne xemgîniyê. Min ev çima ev pirsa kir ji ber ku tu wek min gotî li Ewropa û derfet hene ne wekî zehmetiyê hunermendên welêt dikişînin. Lema me ev pirsa ji te kir. Yanî welêt gelek astengî, zehmetkêşî, pariya nan û gelek mercên dîtir, şertên dî hene yê zehmetkêşiyê û tu li van dirayê ew derfet bêtir heye, hunermend dikare bêtir bilive û riya wî vekiriye. Belê Kerem. Belê bi rastî di aliyê aborî de ev gotinek xweş e, rast e. Bes tu bikê nekê yanî barê hunerê giran e, gelkî giran e. Yanî bi rastî jiyana weke tu bêjî jiyana hunerê li halê xwe, jiyana şexsiya min li halê xwe, malbat heye, zarok hene. Her tu bikê nekê barê giran e rastî. Vêce kesê ku li welat hîn barê wan hîn girantir e mesela aborî de. Yanî ema li Ewropa tu bikê nekê mecala me bêhtir e, kar heye baştir e û te dît el vê de mezin bûme bêhtir yanî mecalan bêhtir tê de heye. Ez karim strana yanî ez xweş mesela her du meh sê meha ez karim ji xwe strankê bêjim, strankê çêkim, hazir bikim, tevlo klîpa wê jî ber ku ew yanî ew mecala min heye tê de. Rastî. Belê. Bes tu bike nekê barê giran e yanî huner gelekî giran e. Bêguman tiştekî hêsan tune û huner barê wê ji xwe yê hunermend yê nivîskar yan jî yê ku diafirîne ji xwe bar giran e şev û roj mutala de ye diafirîne te naberî niha guh mamê te ji te re çêdike dê te û pariya rehet pariya tê ber destê te sirana te amade ye ew jî şev û roj bawerim pê difikirê pê mutala dike divê xwe zanist bike bixwîne bişopîne ji bo wê yekê heta bikarî tiştekî bike û herî mijara ku giring jî mesela aborî ye. Yanî aborî rastî stranê amade bike here tomar bike pera ye. Here klîpê çêke pera ye. Yanî hinekî pirsgirêkî pirsgirêk e rastî. Wexta li vê dê giran e rastî. Wexta li vir giran e herbet wê li welat girantir bê jî ber ku zehmet e rastî. Rast dibêjî. Sîpan em ê barê te jî giran kin carekî bi stranekî. Tu çi dibêjî? Ser çava. Em hinekî xemgîn bûn û temaşevan jî ji me re dibêjin ser xemgîniya me dinivîsin. Gelek spas ji bo we. Û saeta we xweş hûn me temaşe dikin û hûn hestê me yê xemgîniyê dibînin. Welat welat me barê xemgîniya wê bi xwe re aniye vir em pê re dijîn sedî sed. Belê kerem. Keremdar bê. Avarîşan. Ez bawer dikim gelek daxwaz strana şevê dî hat wezê ji we re bêjim. Ez ê diyarî wa kim. Wa hewa li goriyê wa şevê dî hat. Şevê dî di tariya çavên te de min xwe dî şevê dî di nav bisk û parên te de min çandin hezar hevî di nav bisk û parên te de min çandin hezar hevî şerbete her du lêvên xwe Dilê min kiriye xwezî Di deriya we vîna te de Ez çûme dunya kedî şevê dî Ay şerbete her du lêvên xwe Dilê min kiriye xwezî Di deriya we vîna te de Ez çûme dunya kedî şevê dî. Xemrî û rengê sorgula awaz û dengê bilbilay Xemrî û rengê sorgulay awaz û dengê bilbilay Rewşan û evîna dila bi min xweş kir şevê dî Rewşan û evîna dila bi min xweş kir şevê dî Di tariya çavên te de di tariya çavê te de di tariya çavên te de di tariya çavê te de di tariya çavên te de min xwe dî. Şevê dîsa di mirg û çîman Xeyalê rûdava bikin Şevê dîsa di mirg û çîman Xeyalê rûdava bikin Kulîl kur û bar û rewşen Min di xewna xwe de dî Kulîl kur û bar û rewşen Min di xewna xwe de dî Di tariya çavên te de Di tariya çavê te de Di tariya çavên te de Di tariya çavê te de Di tariya çavên te de Min xwe dî. Heger şeveq bê te were Min navê çavan lê vekin Yan jî di bi rojê re here Qet min navê lê meyzekin Heger şeveq bê te were Min navê çavan lê vekin Yan jî di bi rojê re here Qet min navê lê meyzekin Di vê eşq û evînê peyvê xwe ez bê dar vekim. Gava tu hatî şêrînê sadrê ser bejnê te vekim. Di tariya çavên te de, di tariya çavê te de, di tariya çavên te de, di tariya çavê te de, di tariya çavên te de min xwe dî. Wayî her bijî. Me jî di nava stranê te, di awaza te û peyvên te de me xwe dî. Gelek Her bijî. spas. Sağ bin. Gelek xweş bû rastî te. Hîviyê me ez vê bêjim yanî nikarim veşêrim yek ji wan kesê ku pêşketinê ji nifşê nû re dixwazin divê em wisa bin. Bi rastî jî tu cihê serfiraziyê û serbilindayiyê Saxbê gelek spas û çavên her pêşketinê ji te re dixwazim bi deng û awazê te û karê te yê hunerî yê ku tim Saxbê heval gelek tim gelek dişînî spas. Ev stran baş e ha tu min re behsa vê stranê bike. Ev stran Ev kevne te got ev belê stran ev stran 2019 çêkir. belê. Ev stran ev jî ji gotin û awaziya min hevraz in. Bi rastî berî 10 sala belkî 15 sala heye çêkiribû. Belê. Ew vê carekê mêvandarî hat berî du sala ew jî hate vê dê mêvandarî. Malê got rastî kêfam gelek jê hat. Ew stran çilo cem me got yanî weke insanekî çilo ji te re bêjim wek mirovekî êvarê min di xew de digot ev stran hingî kêfa min jê hat. Xew neket çavê min de rastî. Xew neket çavê Allah wek insanek tu serê xwe dêne carna tu stranê dibêjî. Yani wilo wek xewnekê çêbû. Ev stran bi rastî min got û vê stranê dengekî deng da û me secilan jî yanî hate secilan hat tomarkirin jî û gelekî bi rastî heqekî heq jî stand yanî ser ket ev stran. Te kiriye klîp? Ha, belê. Erê, gelek baş e. Em ê ji îro pê ve temaşe bikin saeta te xweş û tu vê êvarê rastî bîrdanka me vedikê yanî cihê cihê cihên bîr zakîra me tu vedikê em li bêhtir li sîpan sîpan bikorin em bikorin û bêtir berhemên wî bibînin. Saeta te xweş û ya wî jî bêguman xweş bî. Sax be gelek spas. Di sîpan di vir de te behsa klîpa kir. Te çend klîp hene? Heta niha te çend vîdeoklîp çêkirine? Hinek kesan ev klîpê ku te çêkirî, ji xwe te çend klîp çêkirine pirse û girêdayî wê ve hinek kesan, hinek saziyan, hinek rêxistinan yan jî kî ne? Komeleyan piştgirtiya te girtine di meseleyê aborî de an na? An Bi çêkirine? rastî gotina te gelkî xweş bû her bijî. Yanî stranê min ez karim bêjim yanî ew 30 stran 30 û çend stranê ku min çêkirina ez karim ji te re bêjim belkî 10 stran ji wana ne klîp in bes jê bê de hemû klîp in. Di nav wanakê de yeke tenê bi rastî silavê min ji bo wa heye Arta te dît xwe da berê. Strana şevê dî ev stran min şo min li ez çûma Arta cara yekemîn bûm ev stran live ji war got zindî min ji war xwend. Yanî kêfa milet gelkî jêr hat û stranê gelkî deng da. Rabû me Me stran seciland û me tomar kir. Rabû ji me re gotin ku heke tu bixwazî em ê ji te re kirine klîp. Û bire vê stranê bire ji me re bê. Yanî ev stran dikarê bêjê min diyarî da wan e. Belê. Saeta te xweş. Jê pê de min ji xwe re çêkirine yanî hemû min ji xwe re klîpê xwe jê kirine. Belê. Wala gavekî gavekî hêja ye rastî piştgirtiya hunermenda û kesê xwedî xwedî erk, xwedî ked pişta wan werê girtin rastî jî xweş e. Saeta wan xweş hêvî ne ku gelek kes wan bişopînin. Wek van kesê me yê du sê kesên me yê hêja bû ne cihê wê ye. Kesê ku pirtûkên nivîskara wan ser hesabê xwe çap dikin, saeta wan û mala wan xweş vê xizmetê çanda kurdî re dikin û kesê ku wek vê tecrûbe he, vê serboriya he ku ev xizmet kirine ji te û gelek hunermendê dî re rastî jî cihê rêzê ye û cihê şanaziyê ye û hêvî me ku gelek wan bişopînin. Kerem ke. Bi rastî xwe dixwazim vê bêjim ê min yanî ê me hunermendê me ê taybet ê me Rojava Kurdistan bi rastî yanî di aliyê di heqê me de ez nizanim yanî di heqê me de kêmayî gelek heye. Televîzyonê yani televîzyonê me hene tu bike yanî tu bêje nebêje hene bes ne weke mesela Başûrê Kurdistana yan meselen Bakur ê me di alî de gelek kêmayî di heqê me de dibê yanî televîzyonê me yanî hunermendê me gelek den xweş hene yanî gelek gelek pir jî çêbûne û gelek ji wana kê alîkarî ji wan lazim e aliyê awaza da klîpa da di strana da mesela aborî bêhtirê wa xort in li Almanya yanî li Ewropa bi şeklekî fermî dijîn yanî ew qeweta wan nîne ji xwe re strankê çêkin ya meselen awazekê çêkin klîpekê hazir bikin ê mixabin yanî bi rastî zor e. Ji ber lo min got te min got barê nake ji min re gelekî giran bû rastî gelekî jî. Heta yanî heta weke îro jî min gelekî zor xwar. Heta ku ez gihame vî vê qonaxa anakê rastî. Belê. Gelekî kar jêr divê yanî gelek mesref jêr divê, serêşayî jêr divê. Ne wilo bi hesanî yanî rastî. Rast. Saeta te xweş te gelek tişt gotin yê ku dilê me hemiya da. Yanî ez vê meselê vê mijarê baş dizanim û baş dişopînin û heta îro jî em dişopînin. Çimkî em dijîn di nava vê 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 atmosfera heda ne, vê vê çarçova heda ne. Mixabin. Lewma min destpêkê jî got gelek hunermend hene xwedan kedên baş in, awazên xweş çêkirine, stranên xweş çêkirine. Mixabin stranên wan jî hatine dizîn yan heval û hogirê wan gotine, navê wan negotine. Ew jî ji ragihandinê, ji alavên ragihandinê, ji îlamê wan mehrûm in, mixabin. Lema min got em li wan digerin. Saeta te xweş û û xweş bû rastî te gelek baş anî ziman. Di vir de Sîpan te Gelek hunermendê me li Ewropa yan jî derfetê wan hebin stûdyoya çê dikin. Yanî stûdyekî welê wek dibêjin yê malê. Odeyekî ji xwe re stûdyo amade dikin ji bo prova ji bo rastî gavekî pêşketinê hewldanê te bi vî awayî de hene tu çêkirine tiştek an na. Stûdyo te Heye heye? rastiye rastiye ez niha li stûdyo me. Aha, belê. Ev stûdyoya min e min ji bo xwe çêkiriye rastî. Stranê xwe û dengê xwe ez ez dengê xwe li malê çêdikim, stranê xwe zindî carna ji xwe re disecilênim. Ev e teqrîba şeş meha heye xweş min ji xwe re stûdyoyek li malê çêkir. Ji bo barê me siviktir bê rastî. Te dît tu çê heta cê digihê stûdyoyekê bi kûn tu 500 kîlometre meşiya. Xortên yanî stûdyo me gelekî ji wana gelkî dûr in. Rabû min dixwest ez ez ji xwe cem xwe li malê çêkim bi rastî jingera min li malê jî çêkiriya stûdyo bêtir ewa min li muzîkê vebûya pêşketin çêtir bûya. Bêtir ez karê xwe ve wilo tême girêdan muzîkê. Zanê jiyana Ewropa gelkî zehmet e. Ji bo yanî carna jê meha ser me de têm narajina tembûrê rastî. Pejngana min kilî bi rastî min stûdyo vekiriya bêtir yanî nefsiya min lê vebûye rastî. Çiva te lê vebûye? Erê ewa min lê vebûya û pêşketin bêtir bûya. Saeta te xweş hêvî min serketin belkî em jî rojekî menfîetekî mefakî jê bibînin. Ya û ser çava hingê were ser serê. Sîpan te bîra me anî berî du sal sê sal heye dibêm me du stran çêkirin dîsa hevalê me yê hêja Ebas bi me re bû. Welê tabrî me re bû yanî wek bi hevaltîk me re bû yanî. Belê. Du stran me çêkirin yanî ez nêzîk 600 kîlometra çûm û 600 kîlometra vegeriyam heta ku her du stran me tomar kirin. Niha jî ez bêm ji heyva dehê vê ve Bibore, ji heyva dehê ve ji bo temaşevan jî bizanin çiqas zehmetî hene yanî. Ji heyva dehê ya nehê bû heta niha du stranê min dîsa li wê stûdyoyê ne ez bi xwe re nabînim de îro de sibê de heyvek dî ji heyva deha hesab bike heta roja îro dîsa Stuttgartê. Stuttgart ka here herêmekê dûr yani dîsa 600 kîlometre here û 600 Mugazê ve were cem bi dengê xwe daxe tu 500 kîlometre dîsa dûrî min î. Heçûn hatina te 1000 kîlometre. Dîsa rast e 475 kîlometre heştî. Rê wele dûr e. Xwedê alîkar be me hemiya re. Saeta te xweş. Em ê hewl bidin ku pêşerojê xebatekî bi hev re bikin di stûdyoya de. Saeta te xweş. Tê tê dîsa dengê muzîka te bila were me an na. Heger ku klîpa klîp amade be min got xwe bidin klîpê. Klîpa diduwa. Heger ne ama Tê bîra min berî 20 sal tê bîra min Ez û te her du biçûk bûn tê bîra min Tê bîra min berî 20 sal tê bîra min Ez û te her du biçûk bûn tê bîra min Bi kul û derd ez û te bûn tê bîra min Berî 20 sal ez û te bûn tê bîra min. Bi gul û derd ez û te bûn di bîra min. Berî vî sal ez û te bûn di bîra min. Bîra me li şêrîn te bîra me Ew rojên xweş evîn te bîra me Te bîra me li şêrîn te bîra me Ew rojên xweş evîn te bîra me Navê te li bîra me tîne û te bîra me Berî 20 sal erê dînê tê bîra me Navê te li bîra me tîne û tê bîra me Berî 20 sal erê dînê tê bîra me. Te bîra me li lê yarê te bîra me Ew rojên xweşê buharê te bîra me Te bîra me li lê yarê te bîra me Ew rojên xweşê buharê te bîra me Gava rûniştên bin darê û te bîra me Xwedê ew roj bîra narê tê bîra me Gava rûniştên bin darê û tê bîra me Xwedê ew roj bîra narê tê bîra me. Hêsîrê geşt çava de te bîra me Ew kanê xweş dibin lêvara te bîra me Hêsîrê geşt çava de te bîra me Ew kanê xweş dibin lêvara te bîra me Xweş û nexweşiya jiyanê û te bîra me Navê te bi min xweş e canê û tê bîra me Xweş û nexweşiya jiyanê û tê bîra me Navê te bi min xweş e canê tê bîra me. Sîpan carek dî her bijî ji te re hêviyê me di gavên baştir bi astê bilindtir va di aliyê hunerê de herî gelek gelek xweş bî û tu kêfa mirov tîne bi rastî hêviyê mirov hene di pêşeroja hunera me kesê wek te bêhtir bikarin vê vê dara he av bidin û hunera kurdî ber û astên bilindtir bibin. Saeta te xweş û bi dil û can piştgiriya te dikim yanî. Gelek spas. Dê spas xweş. Ti vê di vê stranê de dîsa di vê pirsê dikim. Ji min re gelekî meremekê gelekî mereq e yanî. Ez vê tiştê tim eşkere bikim. Keda yê ku helbest nivîsî û keda ku zehmetkêşê ku awaz nivîsî û keda hemî heval û dostê xwe mirov bikaribe li ber çava deynê. Gelo xwezî herêk ji me stranek bû te bigota awazê filan hûn e û gotinê filan hûn e. Çimkî Na her sedî seda. Kerem ke, tu ji me re çi dibêjî ser vê? Sedî sed e yanî ti carî miro yanî divê heqê xeyrî xwe nexwî. Ev stran ez çi stranê dibêjim ez dibêjim berî ku ez bêjim jî gotin û awazê meselen filan kes in yan filan mamostî ne. Silavê min ji bo teva hene bi rastî wexta wê kedê dixwin wê wê tabê dixwin bi wê stranê dine min ji dilê xwe yanî helbet gereke ez jî li gorî wê taba wan û wê keda wan gereke ji bîr neke mirov bi rastî yanî ji xeynî min jî ne ez tenê xeyrî min jî yanî ti carî ez vî tiştî êm berî her tiştî li ba min yanî taybet li ba min şexsiya min ez ti carî ez heq yanî mafê xeyrî xwe naxwim ez bi ez navê wî nake berî navê xwe got çê be navî berî navê xwe zêdênim bi rastî. Bergo gava strankê bi ser dikevim ne bes ez bi ser dikevim bi dengê xwe bi awaza wî bi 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 helbestê wî bi bi kamîra wî yanî wek malbatekê bi rastî huner weke malbatekê ye bi her yanî ne min tenê pêş dikevê ê go tomar dikê ê go teswîra wê dikê ê go helbesta wê çêdikê ê go awaza wê çêdikê yanî ne sîpan tenê bi ser dixê vê stranê yanî bi keda hemiya ye. Silavê min ji bo teva heye. Saeta te xweş. Saeta te xweş û hêvî me ku xêran hemiyan tê de hebe û mala hemiya ava be. Dîsa mirov hev radikê ka çawa te got alîkariya giştî alîkariya giştî gelemperî mirov bilind dibe bêguman Saeta te xweş û ya wan. Min dixwest pirsek dî bikim ev hunermendê muzîkjenê ku niha bi te re yê ku li tarê dayî û pişta tembûrê jî da. Saeta wî xweş rastî min dixwest nas bikim. Tara gel her bijî Ew bijî ji bo te jî gotî gotinek xweş bû. Min dixwest behsayî bikim rastî ev jî Mîlad Mîlad Omerî dibêjinê de hevalê min e birayê min e silavê germ ji bo wî. Bi rastî Ne ji bo min tenê jî Mîlad xortekî delal ye û alîkariya gelek hunermenda dike. Yanî ew ew nake yanî ji ba cem Mîlad yanî kula wî got hunermend serkevî. Dixwaze yanî ew na bêtir xwe yanî karê ku ew dike haziriyê ku ew dike bi rastî bêhtir ji min. Ez min stranê min teqrîben hemû li ba wî ne. Ew xortê ku min re lê jî dixist hem stûdyoya wî heye ew te dît min cem wî çêdikim û ew min stranê min ew hazir dike. Silavê min ji bo wî hene bi rastî jê re dibêjime maestro xurt e rastî. Û karî gelkî paqij e û însanekî dil paqij e ji dilê xwe ji min re dike ji ber wê ez jî ji dilê xwe hejê dikim rastî. Ne min tenê re jî bi rastî lê bi her kesî re wile ye. Kesê wilo divê yek qenciya wan ji bîr neke û keda wan ji bîr neke. Bavê Elî silavê min ji bo wî hene diriya diriya malpera we de ez gelek silavê ji bo wî jî hene. Belê. Mîlad Omerî baş bi te navê wî gote spê hesab e. Navê wî di bala min de heye min gelek cara bihîstiye lê kesayetiya wî min nas nakir. Hêvî silavê min ê germ jê re hene hunermendekî me yê hêja ye. Ev Tê wê wateyê, tê wê maneyê ango tê wê wateyê ku tiştê te hate gotî xweseriyên wî, xisûsiyên wî û mirovekî wisa rêzê ji hunerê re digire û rêzê dê hevalê xwe bi rastî Alîkar e. Xêrxwaz e 100%. Ev yê wisa gerek e mirov jî rêzekî mezin bide wa bi rastî exlaqê exlaqê hunermenda jî gerek ev be. Alîkariyê 100%. û hev rakin. Di vir de ez pirsekî girêdayî vê mijarê ji te bikim. Ji bo te ser helbest teksta wan em axiftin. Gelo te bi xwe helbestên stranê an ku tekst stranê helbest te bi xwe nivîsîne û te bi xwe jî awaz çêkirine û yan jî te bi xwe awaz çêkirine ango hewl yan jî hewldana te heye eger ku te nekirin mihewelatên te hewldana te heye di vê tiştê de. Bi di pêşî bi rastî va mamosta Ebdulselam Fato ke te ew jî dostekî mî delal e helbestvanê me yê delal bavê bilind silav û rê ji bo te jî bi xêratina wî jî dikin. Rastî destpêka min de Wexta min 2012 min dest pê kir min gelek mihawelê xwe dikirin û min min yanî min awazek çêkir ji bo xwe. Ew strana ser nemir Meşûqê Xeznewî min çêkir Şêx Meşûq rehma Xwedê li miriyê te lê bê. Min awaz kir ew stran min awaz kir ji gotin û awazê na ji gotinê Erşevê Oskan bûn ew jî çû ser dilovaniya xwe rehma Xwedê li wî jî bê. Min awaz dayê da. û peyra bi rastî yanî pir bûne yanî ez dikarê ez karim wilo bêjim yanî teqrîben di mehê 4-5 stran têne ji me re hazir. Yanî ew mecala me nema çêdibe ku em ji xwe re çêkin yanî. Stranê xwe ji me re tên yanî tu bikê nekê helbet baştir e ku mirov yanî bi şexsiya xwe bike, stranê xwe çêke jê xweştir nîne yanî. Weke ew jî yanî bêtir tu pêş dikevî. Heta tu strana xwe çêkê, tu awaza yê çêkê ew jî karek e yanî ew jî bêtir te bi ser dixe yanî rastî. Bes bêtirê wê nake ji me re hazir tên. Yani meke mesela Amêm Hevraz, Mamosta Ebselam Fato Slavê min ji bo wî rastî te giha 13 stranê wî min gotin. Gotin û awaz her duyê wî na. Wî jî bê texsîr bû bavê bilind û jî texsîr neke ji hunermenda tevara ji min taybetî re bi rastî wek birakî min e ezîz e li ber dilê min. Slavê min ji bo wî hene û ji bo her kesê ku alîkarî kir me re û bêhtirê we hazir ji me re tên kekê Nîzar. Belê. Rastî ji ber lo. Saeta te xweş ez ê vê pirsê bikim niha ji te. Saeta te jî xweş te û silavê ku te ji wî re şandî silavê min jî ji wî re hene û gelek nivîskar û şêwekar û hunermend û mirovên hêja tevlî niha me bûn. Silavê me ji hemiya re hene ser sera û ser çava. Em vê êvarê mêvanê we ne û me hinekî bikarin barê me ragirin, hilgirin, tehemul bikin. Baş e Sîpan tu nabînî ev kesê strana dine te amade dikin ji te re bi xwe li gorî zagonên dinyayî, li gorî qanûnên dinyayî wa usulê stranê gerekê vî awayî be hinek binivîsin, hinek awaza çêkin û hinekî bêjin. Taben nayê bêguman nayê wê wateyê ku mirov xwe jî çênekê. Belê lê di vir de tu nabînê her tiştê amade dine te Nahêlin ku tu jî bêhtir ramanên xwe, fikirên xwe, hestên xwe, paşhestên xwe, pêjna xwe yanî tu jî bikarî bilivînî, tu jî bikarî tiştê baştir bidî. Tu vê Ha eva me eva mesele bi rastî yanî xweş e gava heger nebana Belê. em ê bêtir serketiba rastî. Aha. Rastî dibêjim yanî çilo ji te re bêjim mê bêtir ewa xwe li ser xwe danîba meselen Te birh bida xwe, îtîmad bida xwe. Îtîmada min ser min ba bêtir ez nabê yanî ne tiştekî wela ne tiştekî xelet e meselen stran xêrî xwe bêje bes xweş ê xweştir bê got ji cem xwe jî çê bike rastî. Ê te jî hebin û şexsiya te jî hebê û stranê te hebin. Bes dinya û gotî dinya nû dibe û dinya pêş dikeve û stran yanî ji hewîrdor ji mir tên. Rastî heta ji Rojhilatê Kurdistanê heta ji Îranê ji mir tên. Heta stranek ji Urmiyê jî ji mir hatiye ez ê pêşerojê de wê jî bêjim gelkî xweş e. Ê ji mer tên û yanî bi rastî ê min e ji ya şexsa me ez ti carî nabêjime meselen yekî got straneke ji min bişîne ku wala straneke meselen ne wê gotin ne xweş bê meselen wekî dî ez strana dibêjim û ez qebûl dikim stranê wa bir got dixwazin ez vê stranê bêjim û ez ti carî yani dijê naram ez nabêjim wan nake na meselen. Saeta te xweş. Xwe dîsa ez vê gotinê vegerim. Xwezî da xweziyê me xweziya dixwazin rojekî hunerê me bigihê wê astê hinek taybet binivîsin, hinek xweser bi awaz bikin û hinek taybet bêjin jî. Yanî her yekî îxtisasê xwe yanî gorî qanûn min gote zagonên dinyayî gorî usulê tişta wisa hebe. Ew kulî baş e saeta te xweş em ê vê pirsê jî bikin. Ez lê dinihêrim dîsa hinek mêvanê hatin ser sera û ser çava hatin. Tu pirsek piçûk û bila tembûra te amade be. Gelo te gelo te alîkariyê kir. Te xwe kesayetiya te alîkarî hunermendan re kiriye an jî hunerhêzna re kesê ku nuh tevlî hunerê dibin tu dixwazî wa hildê. Te alîkarî huner re kiriye an na? Awaz û stran. Xwedê yanî heta doxtê halî de min alîkarî min nekiriya. Bes ez diriya malpera wir dibêjim ez xwedî stûdyo me. Gelek hevalê me hene, gelek hunermendê me hene ê ku ew yani ew mecala wan tune yî. Ez hazir im alîkariya we bikim. Tiştê ji aliyê min were yanî. Rastî ez hazir im ê min. Bes wekî dî min heta niha ez yanî Ez jî nekevnim yanî got min bêjin ji 2012 heta weke îro ez jî ne gelkî yani nekevnim rastî newle bes divê miro yanî vê dixwe pêşxê heta xeyrî xwe jî pêş newle Vêca ez hazir im çi terefên ve ew bibê ez hazir im dil û canê xwe. Her bijî ji te re ez dibêjim te te li gorî vî emrê he vî temenê he yê hunerî te gelek berhemê baş dane. Spas. Saeta te xweş. Dengê tembûra te werê temaşevan e. Ez ê bêjim. Ez ê strana strana yara şêrîn ji wer bêjim. Belê. Ev stran dihom daxist, ev stran jî ji gotin û awazê. Em êm hevraz in, mamosta hevraz, silavên me ji bo wî nake hene. Yara şêrî evîna me bûye deryayî Gemiya hêviya winda kire di nav pêla Çira xweziya me lûlbûlê şewq û ronî qetê nemayî Bayê buhar bejna te Ez rakirim ji xewn û xema Yare şêrîn Yare şêrîn Yare şêrîn evîna me bûye derya. Sorgul ji baxa sil bûye pençe stirîna min nergiz. Ne her gulekî dide min bîn ku karibim lê bibim diz. Ne her esmer dikeve dil ku karibim bikim hemdez. Cinara baxeyî yare ravegire dexe mil û xêz. Yare şêrîn, yare şêrîn, yare şêrîn evîna me bûye derya. Her du çavên te wesmerê kaniyê derd û xeman e. Lêv ji sorê erxewanî rûdim heyva li ezmana. Du keziyên reş berba dibin bi ser çava de berdane. Dilora va bike dîlan. Îşev yarê li te mêvana. Yare şêrîn, yare şêrîn, yare şêrîn evîna me bûye derya. Gelek spas hêvîdar im dilê we bê. Silavê min ji vê lê heta Swêd ji hevraz re hene. Gelek spas. Ku hunermendek wek te piştgiriya wî dike û radike. Saeta wî xweş û ya te jî xweş. Gelek spas her sax bin wallah. Her bijî ji te re. Dîsa dubare û sêbare û çarbare kesê ku tevlî me dibin ser çavan hûn hatin bi xêr û xweşî hûn me têxin mêvanê malê xwe wek bira wek xoşvî ezîz. Her hebin her bijî. Her sax bin. Dika tu tu vêrê pirsek xwe tînê meydanê, tînê holê. Gelo wekî tu ev pirsgirêka hene ha rastî di vê serdema me de, di vê merhela me de gelekî fireh bûye. Wekî mêvan tu ço dawetekî. Dawetekî mirovê te, nasekî te, dostekî te çêbû, tu ço wê dawetê û te dît stran û dîlan Hinek ji milet dixwaze bêjin hunermend ka stranê erebî ji me re bêje. Ji bo em govenda erebî bigirin. Lê dawetekî erebî. Ew wekî em hemî dizanin bêguman kes stranê kurdî min nebihîstiye keseka gotiye ereba. Vir da tu wek mêvan tu vê diyardeya he, vê zahîra he çawa dibînî? Yanî hege pirsa gelkî xweş e rastî. Hege tu ji min re bibêjî ev cem min tiştekî yanî tiştekî memnû e li ba min. Erebî nayê civaka kurdî. Ev ba min yanî qet qedexe ye li ba min. Yanî em ne ereb in, em her erebî bistrên rastî. Çima ereb me stranê me nabêjin mesela dawetê xwe. Yani mesela ne gava yani êm şexsî ke hunermend ez ez ti carî stranê erebî nabêjim heta ji morê xwestin jî nabêjim. Ti carî nabêjim dawetê kurdî. Bele. Ev ne li ba min qedexe ye, bi rastî tiştekî ferbot me wek Almana gotî, tiştekî memnû li ba min. Belê qedexe ye wek me gotî. Belê. Yani tu ne pêra yî. Ne pêre me hîç. Tu tiştek pê de yani tu dibînî. Çilo bêjî bi çi awayî bê erebî li şahiyê kurdî li ba me ji binî. Her bijî. Her bijî Kurd kurdperweriya te û dilêşiya te çanda kurdî re siheta te xweş. Di vir de Sîpan em ê vê pirsê jî bikin û dîsa em ê guhê xwe bidin stranê gişte. Te hewldan di vê Ewropa heda di vê di vê cîhana heya fire parçeyek ji cîhana fire ye gelo te hewldan daye ku tu stranekî duîto stranekî ji hunermendek Beyanî re beyan re bêje. Stranekî yanî hunermendek ecnebî re, elman be, îngilîzî be çi be. Te hewldan kiriye, hewldan çêbûye te re? Bi rastî ev e min ti carî di wê de nefikirîme. Ez yanî ê min heger ez bêjim bi rastî ez ê ne bi mesela bêkî Ewropî ez ne tiştekî şaş dibînim. Ne şaş e. Tiştekî yanî tiştekî gelkî baş e rastî. Bes ê min heke ez dîyo bêjim ez ê bi zimanê kurdî bêjim. Û berê min lê ye rastî nihakê berê min li stranekê ye. Ez û hunermendeke dengê gelkî xweş e cem me ji Rojava ye. Li dê bi ew ji bi eslê xwe serê kaniyê Rewşen Muhammed bêjinê Rewşen silavê me ji bo jî heye. Dengê gelek xweş e. Nû hatiye ez dixwazim stranekê bi hevdû re em wê çêkin. De dengê wê jî gotî pêşketiya wê çêbibe destpêka wê ye. Dixwazin nav milet de werê xuyakirin bergo di nav me de bi rastî nav Kurda de hunermendê jin gelek kêm in. Gelek kêm in. Em dixwazin bêhtir bibin rastî. Ez niha berê min lê ye. Ez niha stranekê min heziriya dikin jî teqrîban hindik me xilas bê jî inşallah. Wê rojê dîtinek te behsa vê tiştê kir berî wê rojê min xwend ez nizanim gotina kê ye feylesofeke, muzîsyeneke, nivîskareke 100% ew dibêje xwe nivîsê xwe ku tu binivîsê, tu biafirînê nebêje piçûk e, nebêje kêm e, nebêje asta wê nimz e. Bide çunku çi tişta ku tu bidê Ruhek yê aferînê, îbdaê tê de heye, xelk heye ku feydê ji wê tecrîbeya te, wê serboriya te bibîne. Ve ji bo vê yekê hinek gerek e, çima me ev vê dibêjin Sîpan, me behsa diyotê stranbêjê ecnebiya biyaniya re got, bi Elmana va. Xortê wek te ev nifşên he xwedan xwedan talent li van dera ev jî erkek e, wezîfeyek ya me hemiya ye, taybet yê wek we hûn bikaribin çawa hûn xwe dielimîn zimanên Elmana, Biyana, Îngilîz ve Fransa çi be hûn hewl bidin ku tiştê xwe jî mirov bigihînê wa û yê wa jî mirov feydê jê bibîne. Bi zimanê wa heta ku tu nekevî di hundirê wa de zimanê wa nebêje ji te fêm nakin. Ez vir di pirsekî dî ji te dikim girêdayî. Tu dixwazî tiştekî bêjî kerem ke. Ez ne min dixwest bêjim ez ne dijê vî tişî me rastî ev tişkî gelkî pêşketiye jî gava bêkî Ewropî re te herê stranek bêjê tişkî pêşketiye bergo Ewropiya mozîkê de gelkî xurt in rastî. Ez ne ez ne dijî vê tiştî me. Bes ê me yanî ez ez vî tiştî nakim. Şexsiya min na ez dixwazim bi rengê Kurdî. Yanî min xwedîtiye bi rengê Kurdî ez dixwazim heta ez xilas bikim jî bi rengê Kurdî bê. Ez naxwazim ji vî rengî derkevim ti carî. Baş saeta te xweş. Sîpan baş e. Di vir de pirsek dî piçûk ez ji te bikim ji ber me axaftinê xwe dirêj kirin. Tu car cara tevlî Tevlî şevna, tevlî heger dibistana bin, medresa bin, car cara ahingan sûka çêdikin, şahiya çêdikin ji bo yî ecnebiya Auslender a ango çêdikin. Tevlî tiştên wisa bûyî. Çend cara em te dît li dibistanê, li medresê li ê zaroka me ew kirine. Me ji wara meselen her yekî gelek ziman dihatin zimanê meselen hindî bûn, ereb bûn, kurd bûn meselen tirk bûn. Aa ez gelek cara çûm min gotiye li medresê min li ji bo zaroka me strandiye gelek cara û carekê jî em li bajarê Oberhausenê ew jî destpêka em bûn hingî me li wê dê jî hingî carekê me stran. Ewa ne pir in kêm in yanî mesela. Ew li gorî wa ka mezin haziriya ew çê dikin, heger ew bakine me em diçin yanî em nabêjin wa ti carî na. Belê. Baş e Sîvan em guh bidin muzîkê? Ê baş be. Tu amade yî? Ser serî ah amade me her tim. Dikerim ke. Ez ê parçek stran ev nakevî stran ji gotin û awazê em ê hevrazin ew jî niha kim haziriya wê dikin xilas nebû ez ê parçekî ji wir bêjim. Di wan herdu çavên te de Gelek hêviyê min mirin Di alboma wênên te de Bîranînê min hîn kirin Di wan herdu çavên te de Gelek hêviyê min mirin Di alboma wênên te de Bîranînê min hîn kirin. Ez li vir im ez û hêvî Gelek xewne xweşbar kirin. Ez li vir im ez û hêvî Gelek xewne xweşbar kirin. Ketin derya evîna te Navê xema te li wan kirin. Ketin derya evîna te Navê xema te li wan kirin. Ev parçek strana mîn wê rastî. Her bijî destê te sax bin yê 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 ku çêkirî jî sax bin. Her bijî ji Gelek spas her sax be. Em hezriya dikin ew nahîn xilas nebû rastî. Belê. Hêvî me ku demek nêzîk hûn hûn dikarin biafirînin û bigihîn destê me hemiya bigihîn guhê me hemiya. Belê. Sîpan tu sazê didê. Gelo te dema ku tu kela hunerê, şewqa hunerê Wê kelbûnê li te da gelo te destpêkê tembûr kirî, tembûr kirî yan jî te stran digotin û paşê te dît pêdiviya te hacet, hewceya te, pêdiviya te bi muzîkjeniyê jî heye tu çûnî te tembûr kirî. Kî ji beriya kê hate meydanê? Rastî berî tembûrê bi dengê xwe tenê. Belê. Dengê xwe tenê bêtirê wê nake li dibistanê li hingî li gund me distran. Tembûr nebû. Gelek li ba mamosteyê me wana kê medreseyê wana kê min gelek care ji wan distran bi dengê xwe tenê. Heta ez hatim Almanya rastî li Ewropa. Li Almanya min tembûr piştî ku min tembûr anî 100% baştir bû jî him muzîka min jî bi serket bêtir û xwezî zaroktî de min tembûr anî be rastî baştir bana. Bes mixabin wilo nizanim çê nebû nebû qismet. Bes wekî dî zaroktiya xwe de heta 2012 min bi dengê xwe tenê digot. Bê tembûr û bê tiştek. Belê. Demek te talenta te jî ji zarokî hatiye te serê sere lê wextê wek te kerem kirî te saz jî bijenanda destpêka zarokiyê te bêguman teknîka ku tu bi kar tînî niha ê sed qet baştir be ji niha. 100% pêşketin hebana ya ne weke wexta weke ew jî weke mesela dibistanê ya gava zaroktî herê zimanekî ne weke wexta te mezin herê zimanekî. Ew jî mesela muzîkê jî wisa ye zanî. Belê. Te rast bêjî. Saeta te xweş. Sîpan em ê em ê pirsek dî ji te bikin dîsa em dixwazin guhê xwe bidin dengê te vê êvarê em jî mefayê feydê ji dengê te bikin û temaşevan jî temaşevanên nû hatin dîsa ser sera ser çava em hêvî ne ku em li gorî dilê we bin. Em nava vê êvarê nabêjin, yek navê jî nabêjim. Ez ji we hemiya re yek yek bêjin bi xêr û silamet hatin û bi şev bi we ronahî ye rastî. Kesê ku li me temaşe dikin. Gelo te hewl daye yan jî projen yê te, proyektên te tu erebî nizanî ez naxwazim gelek gotinê erebî jî tevlî nekim. Gelo hewldan te hewldan kiriye, hewldan tu zanî mihawile yanî ferzoxin wek Almana gotî. Erê. Û ji projeyên te hene ku tu stranekî bi zimanê almanî bêjî. Yanî yanî ev ji min re gelekî xem e rastî. Min belkî Rast e. Vê çarçovê de pirs kirin lê dîsa hêvî hene ku mirov bikaribe bi zimanê wan yanî te ebeden hewlda nekiriye zimanê Elmanî, zimanê Îngilîzî dibêjî. Rastî min ne ne li pêşiya min e ev çi tê hana. Ney. Min ez pê nefikirîm ez vî çiya çê bikim bes belkî pêşerojê de heke belkî tiştek were bes min nekirî yanî wilo Yani net pêşiya min de ev tiştana. Bes belkî were yek nizanê. Li mozîkê de her tişt çêdibe yanî rastî. Her tiştê. Saeta te xweş. Baş e Stîfan te tiştek baş got. Em ê guh xwe neme stranekî ji te an na. Stranek dî bêjim. Ez ev vê strana ku ez bêjim ya ji gotin û awazê mamoste Ebdulselam Fato ne. Baş e. Ka niha bêguman sirrî sed kirasekî dî ye, bi rengek dî ye, tiştek nû ye, nûtir e. Telefon yani her ez wa jî nisa dengê belkî çê jî. Te negiha. Dengê deng hey deng. Deng baş e gelekî temam e. A na telefon ji mir hat dengê ewa min xwe dikir. Min got ez strana gozan nabêjim. Ji gotin û awazê mamoste Ebdulselam Fatuna silavê min jê re hena ev stranayê kî nakê jî deh herdem herdem li bîra min ba. Ew nakê jî 2018 min bi klîp Belê, her bijî. Fermo. Her dem til bîra min be Gorojek te min hebe Her dem til bîra min be Gorojek te min hebe Ez bawer nakim tu car Keşûna te ji dil bêbe Ez bawer nakim tu car Keşûna te ji dil bêbe. Ti dûr kirin ji çava Kesîm tu neşte pêva Ti dûr kirin ji çava Kesîm tu neşte pêva Ez bûm şevgarê şeva Xwezî evîn tu nebe Ez bûm şevgarê şeva Xwezî evîn tu nebe Hedem tu li bîra min be Gorojek te min hebe Herdem tu li bîra min be Gorojek te min hebe Ez bawer nakim tu car Keşûna te ji dil bêbe Ez bawer nakim tu car Keşûna te ji dil bêbe. Êgo nebêrî darbê ji bo çi şeva şiyarê Êgo ne evîndar be ji bo çi şeva şiyarê Wê çi li bîra wî be jiyan bi dilê wî be Wê çi li bîra wî be jiyan bi dilê wî be Her dem tu li bîra min be Gorojek te min hebe Her dem tu li bîra min be Gorojek te min hebe. Ez bawer nakim tu car keşûna te ji dil bibe. Ez bawer nakim tu car keşûna te ji dil bibe. Gelek spas, hêvîdar im dilo be. Ev rengek rengek dîtir bû rastî bernama me Ev rengekî diya. Gelek xweş bû destê te sax be. Sax be Rabbî. Ecî nava baxçeyekî gula da çi bixwazî rengekî ser kêfa xwe gulek ser kêfa xwe jî hilbijêrî. Rastî min dixwest ez vê gotinê bêjim. Ez dixwazim pirs gotinkê bêjim. Ez bi rastî ez di renga distrênim. Rengek jê ji bo vî gotî cîlên niha va stranê wilo mamosta Abselam yanî stranî û nakê zû dikevine dil da. Gotin ne sivik, gotin ne xweş erê ji bo ev yanî ev ev cîlê niha ke rastiyê da genekê daxwaz dikin. û jê pê de meselen stranê amêm hevraz bi gotinê meselen gotine giran û gotine wilo. Ez dixwazim bi her du aliya cumhurê min çêbê hem cîlê nû hem cîlê kem jî rastî. Ez hewlê xwe dikim yani. Her bijî. Dixwaz vir de niha tu tu du renga disire. Ango gorî ez fêm dikim, gorî min têgihiştim, tu bi rengekî awayekî fantazî yanî ne merc e ne şert e tu rengek tenê bêjî. Yanî Na na ez karim her rengî bêjim. Gelek baş e çimkî ev hemî kes nikare. Yanî hineka şer rê girtine tu bînî sê ribê stranê we sedê not miqamê beyat e. Yan jî ritîmek taybet e yan tiştek wisa. Ev deriyê pêşketinê pêşiya vê stayla he ya te kerem kirî aliyê fantazî bêhtir vekiriye di aliyê hunerê de. Dikarê xwe bigihînê dil û hiş û guhê gelek guhdarvana. Sîpan em ê vê pirsê jî bikin. Vê pirsê bikim pirsek gelekî piçûk e wek gotî. Em ê pişta te stranekî û bi dawî bînin. Rastî sohbet gelekî xweş e û temaşevan jî hêja ne bi civata wan lê wextê me jî me niha borandiye. Wext me borandiye. Baş e Sîpan tu niha gelek canê min pirsê dikê te tu bêhtir ji kîjan hunermendî ji te re bûye wek mîna li ber çavê te. Wek mîsal, wek nimûne te ew şopandiye. Tu hezkiriyê kîjan hunermendî tu bandora kê de bêtir mayî? Bi rastî ê guherkê ê guherî bêtir tesîr min kir em hevraz bû. Ama belê. Min dixwest ez bibim wek yanî zaroktiya xwe de min dixwest ez bibim weke wî tabi te dît mirov nikare bê weke hunermendkî dî çênabe yanî. Bes min min dît got meselen yanî ez nikarim bibim weke wî min dixwest ez hên bêhtir yanî yanî helmên bû ez bêhtir bi ser kevim yanî hem tibkênekê dinya pêşketiye dinya nû bûya mecal bêhtir bûya bes tesîra nake gelkî min bû bi rastî gelekî gelekî tesîreke ecêb li min bû ya min hevras. Te çavê xwe vekir tu ser hunera Me ew dît. Her bijî silavê me dîsa ji Evraz re hene. Saeta gelek spas. Baş e wek dîtir ji xeyrî Hevraz hunermend dî ji te re wek mînak çavê te. Belê min gelek cara jî mamosta Xelîl Xemgîn jî guhdar dikir kêfa min gelekî jêr tê. Gelek baş. Gelek baş e û teban hunermendekî me yê hêja ye û birakî delal û ezîz e jî Xelîl Xemgîn û Xelîl Xemgîn jî ez tim dibêjim di salê 97an de strana stranekî ya me ez hingî li welêt bûm li warê me ceng e xwîn tê rijandin rabe şoreşê rabe birayê min strana min e bêguman ewa jî hinek gotin guhorî ne yanî ez jî pê dibêjin jî serbirazî ye ya rastî. Baş e tu yê Em ê çawa bikin? Niha tê em ê xatira bixwazin û tê stranekî bêjê heta dawî bibe. Ah, a bi straneke wayî kêfê jî bêjin. Kêfa te ye. Gotina te dawî çi ye? Gotina min dawî ye ez spasiya we dikim. Ez spasiya we dikim ku ev ez bûm mêvanê we gelekî kêfxweş bûm û serkeftinê ji bo we dixwazim. Bi rastî karekî pîroz e. Û ez gelek spasiya temaşevana jî dikim ku li me guhdar kirin. Heger kêmayiyê me jî hebin ber li me negirin. Û spasiya karkerên vê programî jî dikim. Û ez hêvîdar im ku bi dilê wa bê û wekî dî jî kengî bixwazim hazirin ji bo we û spasiya we dikim. Te bi rastî çiva me, te çiva me vekir. Ku em di demên pêş de pê ku ma ne demek nêzîk em te bînin bi rastî te xweş kir vê êvarê. Ez bawer im hemî temaşevan jî ji dengê te û şêwazê te û ji qiraetê te ji edayê te razî ne. Her bijî ez jî ji aliyê xwe û bi navê xebatkarê Peyv TV û bi navê Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîra spasiya hatina te dikim. Gelek spas. Em ê û bînerên hêja û delal bêguman em vê warê gelek şa bûn bi mêvanê xwe û wekî xortekî hemdem, xortekî yê mo yê demê vî wextî ji nifşê nû û vê astê de hunerê pêşkêş dike rastî cihê serfiraziyê ye. Ew heta xelekek dî piştî 15 rojê dîtir bimînin di nava xêr û xweşiyê de û şevek baş. Spas ji bo wa gotinê xweş. Ez ev strana dibêjim jî ji gotin û awazê em ê hevraz in. Rastî me ve nesecilandiye bes ev mistemir vê stranê dibêjim. Em ê wê jî secilên nêzîk. Gelkî kêfa mişter tê lê sibe civanê me ya Civan li dinya darê dilî dildarê te ya Gelkî kêfa mişter tê lê sibe civanê me ya Civan li dinya darê dilî dildarê te ya Sibehî gava tu bê bixemlîna wê bejinê Sibehî gava tu bêlê bixemlîna wê bejinê Çava bike li bihêla kêfem ji rengê were dê Çava bike li bihêlanê kêfem ji rengê were dê. Divêm berî te li wir bim bibînim gava tu tê Divêm berî te li wir bim bibînim gava tu tê Gulekê zêl bigirim bidim destê te yarê Gulekê zêl bigirim lê bidim destê te yarê Gelkî kêfa mişter tê lê sibe civanê me ya Civan li dinya darê dilî dildarê te ya. Gelo tê çawa bikey bibîne ta ku sibey Gelo tê çawa bikêne bibîne ta ku sibey Namazanim bi carikê li benda yara xwe bê. Namazanim bi carikê la li benda yara xwe bê. Gelkî kêfa mişter tê lê sibe civanê me ya. Civan li dinya darê dil hîn dildarê te ya. Silav û rêz gelek spas.